Dem baş guhdaya Radyo Wan FM ez Bora me Abbas Enwer ji we re pêşkêş dikim nûçeyên Kurdî û destpêkê ser nûçe. Li Cerablusê firokeyên şer ên Tirkiyê çeperên Hesedê bombebaran dikin. Rejîma Sûriyê bajarê Humus bi roketên napalm ên qedexe bombebaran dike. Fransa hişyariyê dide Tirkiyê bo pirsa Kurdî li Sûriyê. Yekîtiya Ewropayê ragihand çalakiyên PKK û operasyona Tirkiyê ya Cerablusê rê nade pêvajoya aştiyê dest pê bike. Almanya pêşbînî dike îsal 300,000 penaber bigihin welatê wê. Hate ragihandin di encama berdewamiya şer û pevçûnên di navbera artêşa Tirkiyê û şervanên Encûmena Leşkerî ya Cerablusê û tabûrên Şems Şemal de li Cerablusê leşkerekî Tirkiyê hate kuştin û sê leşkerên din jî birîndar bûn. Her wiha hate ragihandin ku di encama bombebarankirina firokeyên şer yên Tirkiyê li Cerablusê hejmarek ji welatiyên sivîl birîndar bûn. Îro Yekşemê jî Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirova tekez kir ku heta nuha sê tankên artêşa Tirkiyê ji aliyê şervanan ve hatin teqandin. Her wiha artêşa Tirkiyê û alîgirên xwe nikarîbûn gundê Etşana ji destê şervanên Encûmena Leşkerî ya Cerablusê û Tabûrên Şems Şemal derxînin. Di heman demê de firokeyên şer ên Tirkiyê li derdora bajarokê Cerablusê dest bi bombarankirina çeperên şervanên HSD kirin. Ji aliyekî din ve berdevkê Wezareta Bergirî ya Amerîkayê Bentagon Christopher Shirtord ji Ajansa Novosti ya Rûsiyê re daxuyanek belav kir tê de bersiva rojnameya derbarê helwesta Amerîkayê ji bombebarankirina firokeyên Tirkiyê ji bingehên HSDê re neda. Lê berdevkê Bentagon da zanîn ku ew hêz heta nuha hevpeymanê Amerîkayê di şerê li dijî DAIŞê. Firokeyên rejîma Sûriyê taxa El-We'er ya bajarê Humus bi mûşek û roketên napalm yên ku bikaranîna wan qedexeye bombebaran kir. Çalakvanên taxa El-We'er ya bajarê Humsê ragihandin ku doh firokeyên rejîma Sûriyê heşt caran ew tax bombebaran kir. Di encamê de zêdeyî 10 welatiyên sivîl birîndar bûn, piraniya wan jî jin û zarok bûn. Heman jêderê kurtevîdeoyek belav kir tê de zarokek ji şewata mûşekên napalm dilerize. Bombebarankirina taxa El-We'er di demekê de ye ku taxa Dareya ji nişteciyên xwe hate valakirin. Tê pêşbînîkirin ku hin taxên parêzgeha Hemsê jî heman sînaryo be. Wezîrê Derve yê Fransayê hişyariyê dide Tirkiyê ku di destwerdana Sûriyeyê de rûbirûyê pirsa Kurdî bibe. Wezîrê Derve yê Fransayê Jean Marc Ayrault ragihand ku karekî baş e Tirkiye bi eşkere dibe şerê li dijî DAIŞ'ê û sînorê xwe diparêze. Lê di heman demê de Ayrault hişyarî da Tirkiyê ku destwerdana di Sûriyeyê de tundtûjiyê bike û rûbirûyê pirsa Kurdî bibe. Ayrault tekez kir li ser wê yekê ku Yekîniyên Parastina Gel roleke wan ya giring heye di şerê li dijî DAIŞ'ê. Biryardara Parlamentoya Ewropayê ya bo karûbarên Tirkiyê Katî Pîrî daxuyanî kirin çalakiyên PKK û operasyona Tirkiyê ya li Cerablusê rê nadin pêvajoya aştiyê dest pê bike. Katî Pîrî piştî hewldana derbeya leşkerî serdana Tirkiyê kir û bi rayedarên hikûmetê û berpirsên saziyên civaka sivîl re hevdîtin pêk anîn. Piştî hevdîtinan daxuyanî da rojnameya Cumhuriyetê. Pîrî da zanîn her çiqasî kêmasî hebin jî di pêvajoya endametiya Yekîtiya Ewropayê de Tirkiye gavin giring avêtin û piraniya siyasetmedarên Tirkiyê jî naxwazin vegerin 20 sal berî niha. Pîrî daxuyanîkirin dadgehkirina kesên beşdarî hewla derbeyê bûn giring e lê divê her tim serdestiya hiqûqî û dareza dawdorê hebe. Berpirsê Ofîsa Koç û Koçberan li Almanyayê pêşbînî dike ku ev sal 300,000 penaber bigihin wî welatî. Derbarê vê yekê berpirsa Ofîsa Koç û Koçberan li Almanyayê Frank Georgîn ji rojnameya Bild Lîm Sonntag ragihand ku. ew ji bo pêşwazîkirina 250 ta 300 hezar penaber xwe amade dikin. Da zanîn ku eger jî ew hejmar bihêtir bibe ofîs jî dê dikeve bin fişarê. Ji destpêka krîza Sûriyê ta niha li gorî Netewên Yekbûyî, Elmanyayê yek melyon penaber ji Sûriye û Iraqê û hin welatên din wergirtine. Guhdara Radyo Wan FM niha jî me berê xwe bidin hevkara min Nermîn ji bo em nas bikin agahiyên dawî derbarê nirxên pêrên cîhanî hemberî lîreya Sûrî. Dem baş Nermîn. Dem baş Abbas. Dolar firotin 545 kirîn 540 lîra Sûrî. Euro firotin 610 kirîn 600 lîra Sûrî. Lîra Tirkî firotin 185 kirîn 180 lîra Sûrî. Grama zêr eyar 21 21 hezar lîra Sûrî. Ev bûn agahiyê dawî di warê nirxê pereyê cîhanê de hemberî lîra Sûrî, em vegerin ba hevkarê min Ebas. Guhdar Radyon FM bi van agahiyan em giyan dawiya nûçeyên Kurdî her şad bin.